Bismillahirrahmanirrahim. Di tefsîra Kurdî, tefsîra Kurmancî de Sûreyê Nîsa ayeta 106 a em hatine kê Xaliqê alemê wiha dibêje, dibê, Westexfirillahe innallahe kane gafûran rehîma. Teleba xefrandina gunayê xwe bike, muheqeq Xwedayê Teala ye ku dixefirîne û ew e ku bi rehm e. Wela tucadil anillezîne yextanûne enfusehum, Dibê tu micadele neke ji ber wan kesê ku xayîntiyê bi nefsa xwe re kirine, muheqeq innallahe la yuhibbu men kane xewanen esîma, muheqeq Xaliqê alemê hez nake evê ku xayîntiyê bi nefsa xwe re kirine û ku pir ehlê îxanetê ne û gunekar in. Evê ayetê di sebebê nuzûla wî wekî ku dibêjin Tu'met bin Ubeyriq ev ya yek ji qebîla Benî Zufre ye didize zirxekî ji cîranê xwe navê wî jî Qutade bin Nu'man di zikê wisa ew kî dabiye wisa ev dewçinik hene ev Meşk di zikê meşka de bîye û ar arvan jî wisa di zikê wî de bîye. Di zikê arvan û di nava wî de didize. Ev ya wextê ku dibe, didize dibe, arvan demekî ev dewçin qul e, arvan jî jê de dirije, dirije. Dibe diveşêre di mala Zeydê kurê Semîne de, yek ji Yehûdiye ye. Evana diçin digerin ewilî şiba cîranê xwe tu'me dikin. Diçin ba tu'me digerin zirx nabînin. Son dixwe divê min negirtiye û haya min jê tune. Dev jê berdin didin pey wisa ev rêça arvan ku rijiya ya heta diçin mala ê Yehûdî û radimin Zirxê xwe ji mala vî Yehûdî derdixin. Ev ya dide wan û ev ya şadeyê dide hinkî jî Yehû dibê ev ya dibêje tu'met vî aniye daye min û ev ê Yehûdî Yehûdî qebîla wî ew jî radin tev di wela tu'met daye kê. Haya vî ya jî tune vî Yehûdî nediziye. Benî Zufret tev dertên diçin ba Pêxember selam Jê dipirsin, ji pêxember re dibên, dibên tu yanî heqê tu'met ew bikî, mudafaa bikî. Eger tu heqî mudafaa nekî, em ê herin îlakê, em ê tev rezîl bibin. Û yanî eger ku viyê Yehûdî bêrî derê yê bikeve siyê tu'met. Pêxember selam jî dixwaze ku ev yê Yehûdî bide. Cezakirin heta hinek dibên ku pêxember niyet kiriye ku destê evê Yehûdî jêke. Ev ayet nazil dibe û piştî ayet nazil dibe Tu'met radibe direve diçe Mekkê û li wê murted dibe û li wê jî dîwarekî qul dike dîwarekî qul dike ji bo ku bi diziyê bike ev dîwar bi ser de hildiweşe û dimire. Belê yestexfûne îja binê ayet dewam dike. Yestexfûne minen nasi wela yestexfûne minallahi. Evana guna qebîla tu'met gunê ku kirine vê diziyê ji însanan diveşêrin ama ji Xwedê naveşêrin û huwe me'ehum û Xweda jî digel wan e. Xweda bi meriv re ye. Xweda ji şadamariya meriv nêztirî meriv e. Îz yubeyyitûne ma la yerda minel qewlî. Ew bi şev pîlan û proja çêdikin tiştekî Ku mala mala yarda ku tu ne razî ji xeberdanê ji pîlan û projeyê xwe çêdikin, we kan Allahu bima ye'melûne muhîtan. Belê Xwedayê Teala bi kirinê wan tev xuşatmişkirî ye, Xweda jê xeberdar a ya Xweda jê hêtin e. Ha entum haûlâî awin vanê hanê cadeltum anhum fil heyatid dunya Hûn di heyata dunyayê de di ber wan de micadele dikin. Ama femen yucadilullahe anhum yewmel qiyametî Kê wî îja roja qiyametê li qarşî Xweda ew ê rabe micadela wan bike? Ew ê kî bike? Emmen yekûnu aleyhim wekîla Ew ê kî bibe li ser wan wekîl? Ew ê kî bibe wekîlê wan ji ber van guneyê wan va? Wemen ye'mel sû'en ew yezlim nefsehu Kî ku emelekî xerabiyê bike ev e. Ya jî ew yezlim nefsehu ya jî li nefsa xwe zulmê bike, summe yestexfirillahe. Û di payî de teleba xefrandina gunayê xwe ji Xweda bike, yecidillahe xefûran rehîma, ew ê mewcûdê Xweda bibe ku Xweda xefûr û rehîm e. Xweda hem dixefrîne gunê meriv hem jî rehmê li me dike. Wemen yeksib îsmen, kî ku kesba elde bike gunekî, feinnema yeksibu ala nefsî, ew wî guneyî di eleyê nefsa xwe de kiriye. Ew ê ew sûcê xwe bikişîne. We kanallahu elîmen hekîma, Xwedayê Teala ye ku her zana ye û her tiştî di cî wî de datîne. We men yeksib xetî'eten ew îsmen, kî îja elde bike gunekî, xeta olarak tiştekî elde bike, ew îsme ya gunekî bike, sume yermî bî berî'en û di pey de eviya bavêje stiyekî bêrî, weka tu'met ku avêt bû stiyê kê? Avêt bû stiyê Qutadeyê Yehûdî, feqed ihtemele buhtanen we îsmen mubîna. Ew hem gune dike hem jî îftîra dike. Îhtemele buhtanen ew tehemula îftîrakî dike we îsmen bîna gunekî mezin jî dike. Yanî hem ji xwe gune wî kiriye, gunê xwe ji davê stiyê yekî din ê eynî zeman îftîra jî dike. Welewla fedlullahî eleyke we rehmetuhu eger nebiya ji fedla Xweda li ser te û rehmeta wî leheme taîfetun minhum en yudilluke. Niyet kiribû taîfekî ku ji wan ku te bibin dalaletê. Te bibin dalaletê aleykum esselam. En yudilluke we ma yudillune illa enfusehum asil ew nabin dalaletê illa nefsa xwe dibin dalaletê. We ma yedurruneke min şey'in a ew nikarin zerarê bidin te bi tiştekî. Çunkî Xuda li pişta te ye. Xuda bi wehyê peyxemberê xwe aleyhisselam xeberdar dike min şey'in. We enzelallahu aleykel kitabe wel hikmete, Xwedayê Teala nazil dike li ser te kitabê û nazil dike li ser te hikmetê. Hikmet jî hem xeberdan hem kirinê di cî de. We ellemeke ma lem tekun te'lemû û Xwedayê Teala bi te dide hînkirin tiştê ku tu nizanî. E, te nizanbû berê Xweda bi te dide hînkirin. We kane fedlullahî aleyke ezîma û miheqeq fedla Xweda li ser te gelek mezin e. Xwedayê Teala dewam dike, La xeyre fî kesîrîn min necwahum. Dibê xêreka pir tune ye dibê pisepistkirina wan û wisa bi dizî ku pistepistê dikin bi hev de xeber didin û bi dizî bi hev re xeber didin pir xêrekî di dê de tune. Genel îtîbarîla îlla îlla wê şêwra bi dizî ku meriv bike men emere bi sedeqetîn. A evê şêwra meriv di emirkirina bi sedaqekî ku meriv bide bi dizî. Ew me'rûfîn ya qencîkî meriv bike. Ew îslahîn beynen nasî veya meriv însana li hev bîne, sulha navbeyna însana ye. A ev ya be xêr tê de heye. We men yef'el zalike kî yanî ev însana li hev bîne û qenciyê bike û emrê me'rûf bike filan îbtîgaya merdatillahî sadece ji bo teleba razîbûna Xwedê be fesewfe nu'tîhi ecren ezîma em mukafateke mezin bidine kê. Wemen yuşaqiqir resûle kî ku muxalefetê, neyartiyê bi pêxember re bike aleyhissalatu vesselam. Belê. Belê. We men yuşaqiqir resûle kî yanî neyartiyê pêxember selam re bike, muxalefeta emrê wî bike. Belê. A kî viya bike? We men yuşaqiq resûle min ba'dî ma tebeyyene lehul huda piştî ku hîdayet jê re zahir dibe we yettebi' geyre sebîlil mu'minîne û bibe tabi'ê rêya xeyrê mu'mina yanê rêya ku mu'min li serê ne li ku îtîbaa Quran û sunnetê ye ku îtîbaa Quran û sunnetê ye a ew ê rêya hanê Kî bibe tabi'ê xeyrê wê rê an nuwellîhî ma tewella em çawa dikin? Em wî û nuwellîhî ma tewella em wî û û derdê wî û ew kî wî baş başe dêlin. Yanî em wî û lêviya wî dêlin. Xweda vê em yardim û alîkariya wî nakin. Nuwellîhî ma tewella we nuslîhî we nuslîhî cehennem û em çawa dikin? Em ê wî bavêjin cehennemê, wesaet mesîra, en pîs ciyê ku herê jî ew e. Înnellahe la yexfîru en yuşreke bîhî, muheqeq Xwedayê Teala ê ku şirîka ji Xwedê re çêke şirkê esla Xwedê efû nake. We yexfîru ma dûne zalike lîmen yeşa, ama ji xeyrî şirkê pê ve Xwedayê Teala kê bixwaze efû dike. We men yuşrik bîllahî feqed dalle dalalen beîda, Kî şirîka ji Xwedê re çêke, muheqeq ew çiye dalaletê, dalaleteka ku pir pir dûr e ji hîdayetê. În yed'ûne min dûnî îlla înasen. Aslan ma yed'ûne ew înê nafiye, ma yed'ûne min dûnîhî ew îbadet nakin. Dua di vir de mana îbadet e, yanî ew îbadet nakin ji xeyrê Xweda îlla înasen, yanî îlla me'bûden. Yed'ûnehum bi esmail înasî ha yanî îlla ew îbadet ji hinkî me'bûda ra, ji hinkî pûta ra dikin, ewan pûta jî ku tev navê pîreka li wan dîne. Lat, Uzza, Menat evana tev navê meenesan e. Ha we în yed'ûne îlla şeytanen merîden yanî ma yed'ûne îlla şeytanen merîden îlla ew îbadetê kê dikin? Îbadetê şeytanekî merîd dikin. Yanî merîd çi ye? Merîd yanî ev ê ku marid e, yanî ev ê ku ji îbadetê Xweda re sitiyê xwe natewîne. Evet. Şeytan merîden yanî belê. Belê. Le'anehullahu, le'neta Xwedê li vî şeytanî be. We qale, ev şeytan dibê, belê, le'ettexizenne min îbadike nesîben mefrûden, muheqeq ez ê bigirim ji îbadê te parekî ji min re ku pareke qetandî hatiye ayrîkirin, ez ê parekî ji xwe re bigirim ku ê bin terefdarê min, alîkarê min, ew ê jî weka min di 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 yanê di tersa dînê te û kîtaba te û pêxemberê te de ew ê ew jî alîkariya min bikin û bişxulin. Weleudillennehum, binê ez ê wan bim dalaletê muheqeq. Weleumenniyennehum, û ez ê ji wan re umîd û emela çêkim. Ez ê ji wan re bêjim ey umrê te dirêj e, dev jê berde ana. Ez ê umîdê dirêj dirêj ji wan re çêkim. Weleamurennehum, ez ê emrê wan bikim, feleyubettikunne azanel en'amî, ew ê goyê heywana biqelêşin. Goyê wan diqelêşin û dibên ev ya dî ev ya çi ye? Ev ya qurbana pût e. Di wextê cehalet de wisa bûye. Yanî heywanekî heywanekî ku çawa biya ku emrê wê dirêj biya heywanekî e heywanekî ku emrê wê dirêj biya çend sala bidîta e heta pênc zika e ku baniya û vana evê evê paşîn jî nêr biya indî çawa dikirin vana goyê wê diqelaştin heram dikirin li ser xwe digotin ev ya qurbana pût e em ê wê ji pûta re şercê kin. Ev ya kê ji wan wisa digot? Ev ya şeytan emrê wan dikir. Wele amurennehum ez ê tekrar emrê wan bikim feleyuxeyyirunne xelqellahî ew ê evê xuliqiyeta ku Xuda daye wan Ew ê çawa bikin? Bixwazin biguhêrin, degiş bikin. Tabî ev ê ku bi ser çavê xwe dileyîzin, ev ê ku xwe dikin mêr in dikin şeklê pîreka, ê ku pîrek in xwe dikin şeklê mêra wesaîle wê xulqiyeta ku Xuda daye dixwazin biguhêrin. Ev ya şeytan emrê wan dike. Wemen yettexîzîşşeytane welîyen Kî ku şeytan ji xwe re bigerîne dost, min dûnîllahî ji xeyrî Xuda, a feqed xesîre xusranen mubîna, muheqeq wî zerar kiriye bi zerareke açix, yanî bellî ye. A yeîduhum, şeytan soza ji wan re dide, we yumennîhim, û umîda umîda ji wan re çêdike, we ma yeîduhum şeytanu îlla xurûra, şeytan soza bi wan re nade îlla wan dixirîne, wan dixapîne. Ulaike me'wahum cehennem, a ew kes in ku cihê hewya wan cehennem e, wela yecîdûne enha mehîsen, û ew çare û xelasîkî ji vê cehennemê ku bikin peyder nakin.